Dergeha veke! Dergeha veke! Zîka veke! Dergeha veke! Hilbaşirê kamil hile! Kolê tu! Tu bi xêr hatî Şabaz. Ev e te xêr e tu hostayê êciz. Hişma xwe xişîm neke! Tu çi dibêjî? Xişîmiya çi Şabaz? Ma tu şerm nakî tu hosta hatiye ser mala min? Te çawa şermîn da derwêşî? Ma te digel min negotibû tu şermşaxivina xwe nakey pîremêro? Tu ji ber vê sehbetê hatî. Pa çawa? Te xiyanet min kir. Ez ê te kujim. Ne ne, min şermîn nedaye derwêşî. Wekî tu jê hizir dike yo berde. Wesa diyar e ew rêka derwêşî danayê dê aşkera bît. Mala ma te çi? Da ez bo te rastiyê bêjim, derwêşî kiça min Şermîn bo xwe nevêtin. Ewî divê til te mar ket. Wî diviya bo te bikete mezgînî çingo heşte diket û nûke tu tê gehiştî ha? Ba nebêje ewî bo tirane Şermîna ji min bi dîrê xistiye ha ne? Belê, wî divê daweteka mezin bo te danît. Keyfa te hat? Nike tu tê gehiştî serkirdê mezin Şabaz. Min bibore ke min tu hêşandibî, bar bike min ev çenda nadizanî. Bibore ez benî, min lez kir. Çi nîne kurê min, bi xwe neke xem. Xwîna cihêle ya germ e. Xeletiyê dikin û paşê hizirê xwe tê de dikin û peşîman dibin erê. Bawer bike ez benî min wextê min gul vê çendê bûyî dinya li min hate yek lewa sor bûm. Xatîna min te serok derwêş nedîtiye. Hişte wê di jûra xwe ve ez benî. Xana ji wir ve kurk bûye. Yan jî tu dibêjî yê nesax e kiçê. Ne bi serê te wekî bi virê mala ye. Pa heta vê gavê di nav cihar re çi diket ha? Tu li kî ve yî Şabaz şivêdî de hatayî bû. Çawa? Serê te bi xwe yê kayîna wê mirov dê xwe di rêyê tu wê re bînî. Wa kê ye hosa tu niyasî? Ji mirovê tu ye? Ne ez benî, ne ez bijim ne mirovo wî ye. Tu naniyasî, tu nizanî navê ê çi ye? Belê ez niyasim, kiça zalamekê bi nav û deng e. Kî ye? Şermîn e, kiça zana serdarî ye vê pîremêr tu naniyasî? Tu çi dibêjî? Ê baş e derwêş, tu rawiste carê zikreş. Tu rast ê derwêş, dê destê te bifte ragehin. Te xêr e ez berê tu hosayî dagirtî kenalay xwariya te gerek. Wey hewar e! Ava carayekê ye ez hizirê dixwe dikem ku ez jî bime mirovekê baş, belê wan nehêla. Xwedê baş ez înşa wedam. Ah şermîn. Kanê tu li kî veyî? Dê rabe ez benî bi xwedê şerme tu bo jinkekê hûn dikeye. Tu hatiye def min çi vê gavê? Ez benî hilo herenik derwêşî ha a ez ê tirsim êk tiştekî li te biket. Min navêt ez bibînim. Benî dibêjin derwêşê nisaxe di nav nivîna ra. Çawa? Ez benî ya ji hemiyê baştir vê gavê tu bikey. Tu biçî bi rîmiya xarê li hindak serê derwêşî. Da xelkekê dî nezanin hîn pêk nexweş in. Çimku hema xelkekî zanî hîn pêk nexweş in dê bi xwe ke nexweş delî be ew ê herduka bikujin. Bi ca. Lê baş e. Ez dê guhê xwe deme te. Ser serê min ez benî a rêka dirist eve ye tu vê bike. Ez gelek bi xem im ji ber êşa te û daxwaz dikim tu bi zîtirîn wext sax bî çunku tu hevjînê min î derwêş. Xema nexwe Şermîn, nesaxiyeka sivik e. Ez dê zî rabime ve. Soz bid piştî ez sax bim ez te bikem împeratora xatîna xatîn. Ez spasiya te dikem derwêş ka tu sax bibe min çi împeratorî nevêt yê girîng li dev min tu yê xweştiviye min. Tu keça bavê xwe yî Şermîn. Ez benî derwêş eve şabaz hat. Dê baş e bila bête jor. Ha Şabaz min gulê bibû tu yê nesaxî. Belê ez benî bes ez nike yê baş im. Dê baş e Şabaz çavê te li te bît çiko em pêdiviyê te yîne baş. Ew çi tak derwêş ku dib tu avê bînim. Tu şeqî neba xatîn ez dêînim. Ker bi te ji min vedibin, ez hêvî dikem tu gerdana min aza key. Te bo çi vekir? Bo min bêje. Ez hêvî dikem tu min ji bêr key Şabaz. Çimku nûke ez hevjîna serokê te me. Şabaz ez hêvî dikem tu nebî astengê reka min de. Bila. Belê ez de dixwazim. Belê ew çû. Nûke ez hevjîna serokê te me. Ez hêvî ji te dikim tu bi xwe ji min vekey. Bila. Şabaz! Tu boçî di rêka Şermînê de rawestiyayî kuro? Xelat lê neke. Daxwaza lêborînê ji min neke. Zû be ji mala min derkeve xayîn! Dê baş e, wekî te bê. Tu mirovekê bêxêr î. Zû be ji mala min derkeve. Min xizmeta te jî nevet xayîn! Dê baş e belê tu dê peşêman bî. Ez gelek ji Şabazê tirsim. Min got xwe nêzîkê min neke. Belê ew çi ezmana nizanî. Ez gelek ji tirsim derwêş. Ji vêrê wê ve netirse, Şermîn. Min derê xistiya piştrast be. Dastûriya bi majora ezmanî. Fermo Şemdîn. Çi çêbû li navbeyna te û Şabazî? Gelekî ezman dirêj e, rêka Şermînê girt. Vêca min ji xizmeta xwe derê xist û min teriqand. Hava xelat bo te kirî ezben. Mirovêt wekî te yêt mezin vê çendê naken ne, çunku Şabaz mirovekî biaqil e, vica ez hez dikem tu hizirêt xwe di vê çendê de bikey paş biryarê bidey ezbenî. Bila. Tu çi dibêjî Şemdîn? Pêdivî bû min ew mirî ji vêrê derêxistiba, ne sax? Rast e ezbenî bêhna xwe firek. Heke di gavê Şabaz çûnik serokekê dî em dê çi keyn? Tu rast dibêjî Şemdîn. Eger vê gavê Şabaz biçî de dev serokekê dî, dê şûl xelet bît. Di ket wê pêdivî Şabazî ezbenî bi taybet vê xwîna wê de. Û divêt em gelek bi hişyarî û bi nermî digel bi rê ve biçîn heta em jê qurtal bîn. Hizrêt xwe bike ezbenî. Hêvî ji te bikem. Panoke ez çi bikem? Min ê gotiye neyê ev e. Bo min bêje Şemdîn. Eger tu li cihê min bay, da çi key ha? Hêvî ji te dikim bo min rêkekê bibîne. Dê. Xema nexwe ezbenî tu pêle pîviya min ve. Ez dê vê arêşê çareser kem û bawer bike hemî tişt dê dirist bi rê ve çin ezbenî. Qet xwe netirsîne. Ser hindê re ez her gerdena wî aza nakem. Çi gava şolê min pê xilas, ez dê wî kujim. Piştî em çêne dijminêt xwe, soz bît ez Şabazî bikujim. Uxx! Em dê çawa wî zivirînin? Ezbenî, ez dê bêjimê Serok Derwêş ji tiştekê diyê to re bû neşte. Him! Ho bêjê Derwêş neşê te bikete derê. Şabaz mirovekê biaqil e dê daxwaza lêborînê ji te kete ezbenî. Û ez ê Şermînê xerîb bûm dê kengî ê te be dê bêje min. Xwe tu re neke kiça min nêzîk e dê te ve belê panûke yan nexweşiyeka mezin de diborî. Ez gelek hez jê dikim. Û tu bo çî nabêjî zîka bila bihêt? Tu geleka dilsozî Gulê, Şermîn dê ê te ve û dê careka dî wekî berê yariya digel te ket, keça min. Bas. Bas xwe. Şermîn, Xwedê harîkariya te bike û te biparêzî tu ji hemî nexweşiyan. Şemdînî fêlbaziyên xwe şiya careka dî Şabazî bi zivirînî da xizmeta derwêşî biket. Belê paş Şabazî her neşiya Şermînê ji bîr ket û carekê di rêka wê da rawestiyabû gel diaxift. Çavê derwêşî jî vê ketin, aqil serê wî nema û xwe rakêşa Şabazî. Şobaz! Ezmanê te gelek dirêj e. Min negote te ez careka dî li rêka Şermînê te re raweste, dê te kujim! Soz bid ez bi wî nehêlim piştî eva kirî û bikuje. Azbanî bêhna xwe fireh ke. Ez bêhna xwe fireh nakim. Here bije bila bêt. Azbanî, ez hez dikem tu bêhna xwe fireh key paşî tu biryarekê bidey. Çawa? Perjewendiya me de nîne em Şabazî bikujîn. Piştî hingî Şabaz zalamekê zîrek e û tu pê divî wî de tu bî împerator ez benî. Min carekê gul sohbetekê bibû, digot xulamê axayekî xeletiyek kiribû. Îna axayê wî jî dey nekirî. Vêca carekê axa keta tengaviyê û xulamî wî harî kir da qenciya wî ser xwe raket. Min hizreka heye ez benî. Madem Şabaz hez Şermînê ket û divêt market, tu boçî Şermînê bernadey û bila ew market ez benî? Çawa? Dê keyfa Şabazê gelek êt û dê hejê kirina wî û dilsoziya wî bo te meztir lê êt ez benî. Hizrê dixwest împeratoriyê de bike ez benî eva tu xewna pê ve dibînî welat hemî dê kevte bin destê te. Hizrê dixwe bike. Herdu gelek çîrîn in. Belê pa împeratorî li dev min meztir e ji hevjîna min Şermînê. Şemdîn! Here biryara min ha ha bigihîne Şabazî. Ser çavê xwe ez vanî ha jî hêviya vê çandê bûm. Çi nemabû Şermîn da Şabazî û Derwêşî jêk veket. Belê Şemdînî careka dî pîlana Şermînê şikand, eva da xwe kete qurbanî ser xatira miletî. Erê Şermîn ji vêrê vedê çi ket? Ji rasta dê Şermînê li min mal ket? Keyfa min gelek hat Şemdîn. Da tu bizanî ku Serok Derwêş gelek heştet ket Şabaz, divê ca ji keyfa de bireqise. Cane! Ez xelet serokê xwe gehiştim. Pîroz bît ez benî sat xêra şi ku di bibînin. Ez hez nakem. Min bibûre Şermîn. Nike şabazê xwe amade diket bo dawetê. Dil di tom berde. Ez hevjîna te me, xweştiviya te me. Ez hêvî ji te dikem tu evê çendê nekey derwêş. Min jî tu dibêyî belê pa. Bawa diyar e te şabaz ji hevjîna xwe xweştir dibin. Bêje min bawa. Ez neşêm bo te diyar kem. Belê divêt ez bizanim derwêş. Derwêşiyê min jî li bo desthilatiyê û komkirina parey ve. Belê di ser vê çendê re nediviya Şermîn jê bi dîr bikevît, îna laxistina xwe lê vebû û biryar da wê biparêzît eger çawa bîtin. Ji ber hindê rabû geleka nîvo ava kir. Û hosa pîlana Şermînê cihê xwe girt û Şabaz û Derwêş jêk vekirin. Encamê vê jêkvekirinê karasateka mezin bû bo Derwêşî. Belê wî ev çenda nedizanî, wisa tê digehişt ew çê desthilatiyê û parey û viyanê di gelek kom ket. Çawa? Careka dî Derwêşe xayîn soza xwe lê vebo ve bas çi dikim? Ez dê te kujim. Diyar e ez vê tehrankê tev Derwêşî me. Min guhê xwe da hevane. Oxir bike. Derwêşê ez jî ser dabrim şermînê ji bîr ke ez bîr nakim. Min guhê xwe da hevê te. Min karê xwe bi talatê dikir. Min bibore Şabaz te çi malê dinyayê dit ez ê dada te bes çil min neke. Min çi nebêt ji bilî riha te. Vêca ez dê te kujim. Tu li serê şermînê min nakuje, min çima ji vê sohbetê danîne Şabaz bawer bike, bawer bike. Hiş be! Derwêş! Xanedan tu! Ez ê te ser dixna derwêşî înan, ew ê fêlbaz, fêlbazê pîs. Tu çi dikey li vêrê? Min tu dîtî tu li ser pişta hespê sor wekî bayê çûyî, vêca ez jî hatime vêrê. Min xilmeta kafera hey. Vêca ew xilmeta bi te ve girêdaye Şabaz. Belê derwêş mirovekê dirinde ye, ez dê waneyekê deme wî çi car ji bîr neke. Hişyar bî kesê gul te nebî. Xwedê derwêş ve axiftina bizanit dê serê te birît Şabaz. Bo min ne xema bizanît an nezanît, çiku ez ê her wî kujim. Heger tu ji rast vê çendê bikey Şabaz dê biye qehreman li ber çavê xelkî. Hizirê di xwe bike Şabaz ev e ne tiştekî biçîk e dê biye qehremanê yekê li welatî. Belê ez dê bime qehreman û dê xelk hemî heş biket. Tu rastê derwêş heta destê min bi te re digehin soz bî te sefa destan xindiqînim. Raweste Şabaz hişyar be dîvelankê derwêşî dorê di me de. Û piştî ez wî dikujim. Ez ê bime serok şînayî. Çi gava te kuşt, ez ê kiça xwe şermîne li te mihar kim. Mêrê mirinê, mêrxazê welatî. Çawa? Û nike tu rasta we dibêjî? Belê, çimku çi yê derwêşî bikujît û împeratorî û miletî ji destê wî qurtal ket, dê şîrîn bît ber xelkî. Wê gavê, bo min serbilindî ye ez kiça xwe bidemê. Tu yê kî Şabaz? Hah! Erê bi Xwedê ez ê wî keme cendek. Êh, bo min hizreka hey. Êja ew çi ye? Ez dê wê bicehînim heger çenda bi zehmet bît. Dê bêje. Berahîkê wî ji kelhê derbêxe. Ha, direka can e. Ez dê wî ser da bem, wekî wî ez ser da birîm û paşî dê va desta kujim. Ez jî dê digel te bim. Çawa? Fermaneka împeratoriya ji qesda gihişte destê derwêşî û tê de digot, Împeratorî divêt împeratoriya welatî bikete destê te de û vê çendê derwêş pal da beriv çarenivîsê xwe yê kore biçît. Belê vê carê ev çarenivîse Şabazî bo danabû bi alîkariya bavê Şermînê Serdarî û hosa şerê jinka bîmahîk hat û şerê zalama dest pê kir. Belê pa Şermîn bû qurbaniya vê çendê. Derwêş, dûmahîka zulma dihat. Dê peşîman bî, Serdar! Şabas! Şabas tu kî beyî? Ev e sizayê xwînmêjan e. Zanne! Şabas! Şabas, ez hêvî dikim tu baş bî bîr bêxe. Xwe tu jî li min xayî bûyî Şabas. Ta dirav li min kirin derwêş, bi can û kevazê te kuşim. Li dîmahiyê Şermînê şiya Şabazî û Derwêşî ji dêk veket. Belê pa demê Şemdînê pîzzanî Derwêşê hatiye kuştin, xencerek li dilê wê nazik da û revî. Şermîn! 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 Tu kî çerkan dil paqij bûy? Tu çawa hatiye kuştin? Demê zordariya derwêşî bi dîmahî ket ew jî ji ber wê qurbaniya Şermînê dayî demê razî bûyî şîpê biket û xelkî ji bin zulma wî qurtal ket. Şermînê giyanê xwe ji dest da çunku şer neyarî bûn, belê pa soza xwe jî bi cih îna.